Her sal rêxistinên zimanê Kurdî ahinga li dar dixin bi roja zimanê Kurdî. Her wiha nivîskarên Hesekê balkêşiyê didin vê rojê. Bi nisbetî dîroka cejna zimanê Kurdî vedigere yekemîn yekemîn roj govar ya nemir Mîr Celadet di sala 1932 de ev govara Hawar hat weşandin. Yekemîn car bi tîpê latînî ya Kurdî di 15 Gulanê de. Û bi sedema bindestiya xaka Kurdistanê her wiha zimanê Kurdî qedexe bû. Ziman rêzgirtinek ziman heye. Ziman tiştekî pîroz e. Bê şofîniyet ez rêzgirtinê didim hemû zimana. Lê taybetmendîk zimanê Kurdî heye. Zimanê Kurdî zimanê dayikî em dibêjin. Zimanekî pîroz e li cem taybetmendîk wê heye. Lê mixabin di rewşek xerab derbas bû, di rewşê wek te got ana bindestiyê de, rewşê bin pêkirinê derbas bû, qedexekirinê derbas bû. Gelek te'de li zimanê me hat. Lewra nivîskarên Hesekê doz dikin ku milet fêrî zimanê dayikê bibe. Pêwîst e her kesekî Kurd karibe bi zimanê xwe bixwîne û binivîsîne. Ji ber ku îro derfet hatiye û hesan e ku her kes karibe xwe û zarokê xwe fêrî zimanê Kurdî bike. Wek min got ziman hebûna miletan e û zimanê me hebûna me ye. Ziman nasnama gelan e û zimanê Kurdî zengîn e. Hêja ye ku milet xwe fêrî zimanê Kurdî bike. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.